ey Kurdin o mal xirabin o yan nebêjin em Kurdin yan bi Kurdî biaxivin. Celadet Alî Bedirxan di sala 1839 de li Stenbolê hatiye dinê. Neviyê Bedirxan Mîrê Botan e. Kurê Emîr Alî Bedirxan e. Dibistana serete û navîn li Stenbolê dixwîne. Di şerê yekemîn ya cîhanê de di artêşa Osmanî de wek esfer di eniya Qafqasyayê de cih digire. Piştî ku İmparatoriya Osmanî belav dibe ji bo yekîtiya Kurdan ava bike dixebite, lê bi ser nakeve. Di sala 1922 de diçe Almanyayê. Li Almanyayê perwerdeya xwe ya hiqûqî didomîne. Di sala 1925 de berî diçe Qahîreyê, paşê jî derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe û ji bo sazkirina xweybûnê bi çalak dixebite. Ji xênî xebatên siyasî di warên ziman de jî xebatên bêhempa dike. Di sala 1932 de kovara hewarê derdixe. Di hewarê de şûna têpên erebî, têpên latînî bikartîne. Li gel hewarê di sala 1942 de li Şamê kovara ronahî bi destê Celadet Alî Bedirxan dest bi weşanê dike. Celadet Alî Bedirxan wek rewşenbîr û şoreşgerekî Kurd berhemên hêja û bêhempa li dû xwe dihêle û di sala 1951 de li Şamê diçe ser dilovaniya xwe. Tirba wî niha li Şamê ye.